Qamişlo li gel min e. Berzan li Qamişloyî li Hesekê çi heye? Silav Dilbixwîn rast e ew ceng û şer û pevçûna ku di nava zindana taxa Xwêran de bi dawî bû lê ew çekdarên DAIŞ'ê yên ku reviyayî ku hejmareke wan ya ne diyar jî heye li nava taxin bajarê Hesekê xwe di avahiyan de veşartiye. Ji bilî wê yekê jî ew çekdarên ku xwe radest kirine ku li gorî zanyariyên HSD zêdetirî 2500 çekdarî ne. Ji bilî wê yekê di rojên destpêkê û dawîn de jî ku hatin daxuyanîkirin ku 550 çekdarên DAIŞ'ê xwe radestî Hêzên Sûriya Demokrat kirine. Ew zanyariyê ku belav bûne û her wiha ev hejmara ku diyar bûye nîvê wê hejmara çekdarên DAIŞ'ê ye yên ku di hundirê vê zindanê de bûn ku bêhtirî 5000 çekdar yên DAIŞ'ê di şerê li Baxozê û her wiha di şerê li Reqayê de salên 2016 û 19 de hatibûn girtin. Ew çekdar piraniya wan biyanî bûn, di cenga herî dawîn ya Baxozê de hatibûn destgîrkirin. Ev çekdarên hanê ku di rojên pêşî de wekî fersend ji xwe re dîtin, ji zindanê revîn. Taybet piştî çend planên ku danîbûn pêş hate û her wiha bûyerên ku li zindana Sînaa ku navê wê wiha ye li taxa Xwêran e dikeve başûrî Hesekê de, li kêleka wê jî zindanek ku hêzên Brîtanî amade dikin ji bo careke din çekdarên DAIŞ'ê têxe hundirê wê de. Çekdarên DAIŞ'ê jî hindek ji wan karîbûn xwe bigihînin wê zindanê, di hundirê wê zindanê de xwe asê bikin. Ji ber wê yekê hilmeta desteserkirina wan çekdaran dirêj kir. Bi her hal Hêzên Sûriya Demokrat û Hêzên Hewlekariya Hundirîn wekû Asayîşa Rojavayê Kurdistanê û hemû hêzên pêvegirêdayî di wê hilmetê de berdewam dikin lê îro li bajarê Hesekê zêdetirî pênc çekdarên DAIŞ'ê hatibûn girtin, her wiha du kesên ku gumanbar bûn ki çekdarên DAIŞ'ê ne û reviyane ji wê zindanê ji taxa Salihiyê hatin rakirin. HSD li gorî daxuyaniya ku HSD daye, taxa Zuhûr, taxa Hoşil Be'er dibêje wan desteser kiriye, wate bi dest xistiye, tê wê watê ku ev taxên ku li dorûbera Xwêran bûn di destê DAIŞ'ê de bû. Rast e ew amarên ku di destpêkê de belav bûn jî ku hejmareke mezin ji çekdarên DAIŞ'ê reviyane derveyî zindanê û hindek ji wan xwe giyandibûn sînorê Iraqê. Ji bilî wê yekê şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê li Qamişlo, Amûdê û dorûbera Cizîra Rojavayê Kurdistanê careke din ketin tevgerekê wiha de ku ewlehiya deverê bi temametî xistine metirsînê de û taybet ev çekdarên ku li nava taxên bajarê Hesekê wendayî ne, Hêzên Sûriya Demokrat û hêzên ewlekariyê pêrgî wan nehatine, ew metirsîna herî mezin li cem sivîlan çêdikin, sivîl jî hest bi wê yekê dikin ku valatiyeke ewlekarî heye lewma ev devera ku çekdarên DAIŞ'ê û her wiha liv û bizava DAIŞ'ê lê diqewime ji bo xelkê bûye cihê dilgiraniyeke pir mezin. Hêzên Amerîkî û Fransî û Brîtanî jî îro li Qamişlo jî li dorûbera Qamişlo jî hatin dîtin dewriyên hevbeş pêk tanîn. Her hal ew bûyerên ku di nava pênc rojan de qewimîn planeke çekdarên DAIŞ'ê bû. Her wiha ew şaneyên veşartî yên li Reqa û Dêra Zorê bû ku careke din tevliheviyê li deverê çêdike. Yekem gava wê jî ku ew şaneya veşartî ku li ser riya Reqa û Hesekê hatibû girtin ku piraniya wan biyanî bûn. Heta niha jî Hêzên Sûriya Demokrat û Asayîşa Rojavayê Kurdistanê hilmetan berdewam dikin lê sivîl dibêjin çekdarên DAIŞ'ê di nava taxên wan de hene û gelek caran hest bi wê yekê kirine çimke kamîreyên çavdêriyê jî ew dîtine ku liv û tevgereke ne asayî li nava taxên wan çêbûne lewma sivîl jî dilgiran in û dixwazin ku hilmetin hîn zêdetir yên HSD di nava taxên dorûbera Hesekê taybet yên Bakur Rojava û her wiha Başûrê Hesekê de. Kontrol Barzan kontrol di navbera Hesekê û bajarên din ên yanî parêzgeha Hesekê de heye mesela di navbera Hesekê deng tê. Dilbixwîn ew dengê Dengê şahiyê kêfxweşî ye. Fetaşeyan e. Ji Qamişlo tê bihîstin. Aha ka kamera? Li wê derê Aha. têne teqandin. Asayî ye. Bira em bibînin. Kêfxweşiya xwe dikin li vê derê. Tiştekî din tune ye Dilbixwîn. Na na xweş bû ev xweş bû di wê deqê de. Ka kamera bira kameraman na dengê min nabî. Dîmenekî ciwan e yanî li rex wê Dilbixwîn li rex ew kontrolkirina zindanê jî vaye xelk ev sîmayên kêfxweşiyê ne li Rojavayê Kursanê nizanim aheng e dawet e tiştek be em nizanin Dilbixwîn lê pirsa te nizanim min guhdar nekir baş. Pirsa pirsa Barzan min ê çi bipirsiya min ê çi bipirsiya bi rastî dîmenên gelekî ciwan in li pişt e. Ev dîmenên kêfxweşiya rizgarkirina taxa yan jî zindana Xiwêran ev çi taxe? Dibe ku ne ew bin Dilbixwîn dibe ku kêfxweşiya xelkê be. Dîmen yanî kêfxweşiya kêfxweşiya xelkê bi munasebeta hem rizgarkirina Kobanî hem jî rizgarkirina Taxa yan jî zindana taxa Xiwêran ji destê DAIŞ'ê. Ev çi taxe li pişt e Barzan ku ev dîmenên kêfxweşî lê xuya dibin? Ev taxa ku hûn dibînin şeqama siyahî ye, yanî taxa siyahî ye, dorûbera wê ye. Tenê te dî ew li gorî girêbesteke Rûsan ku li deverê Agirbestek hebe dengê teqeyan nayê yanî guleyên çi demançe çi ew çekên navîn û giran li wê derê dayî bû Dilbixwîn xweska te pirsa xwe bikira. Baş e. Berzan bira pirsa bira pirsa girîng bû pirsa te. Ba min tenê bi kurtî ji ber ku yanî zemanê ku me ji te re veqetandibû me bi ser cî xist. Di navbera Hesekê mebesta min di navbera taxa Xiwêran û derve de girêdan çawa ye çûn û hatin çawa ye? Qedexeya hatûçûnê bi rengekî ji rengan hatî rakirin. Xelk diçin û tên, bi asayî diçin û tên li taxin dorûbera Xwêran. Ew qedexe hatiye rakirin lê xelk dîsa di wê metirsînê de wekî min destnîşan kirî ji liv û tevgera DAIŞ'ê ya dawîn li bajarê Hesekê û li taxin dorûbera wê dilbixwîn. Ev jî zanyariyên ku paş rûmaleke berfireh ya tora medyayî ya Rûdawê ji bo bûyerên li Xiwêran. Belê. Zor zor spas. Barzan Ferman ji Qamişlo. Ez naxwazim zemanê te bibim zêdetir dil bixwîn. Ber baş e destê te sax be mala te ava.